Heciyê Cindî, Hewarî, para duda, êl pêşiya êlê. Şev nîvê şevê li gundên Êzdî û Kurmancên Çasta Qersê bû heydade. Lê hûn nabêjin êla Heseniya hatiye ser Sîpkan, lê hûn nabêjin Hesenyan, Ortilyan, Şerqiyan koka Dîgorê anîne. Emerîk Axa birîndar e, Elî Axa li ber mirinê ye, hewar, hewar. Û rabûn êl û eşîra Sîpkan, Cemaldînan, Dilxêran. Ji gundê Tirmaşanê hatin, ji gundê Emançayîrê, Şîrînkoyê, Şatroxliyê, Qereqelê, Qizilceyê, Qizilquleyê, Eyla Sinco û Sorxûliyê. Hatin, hatin, hatin. Yê ku peya dihatin, yê ku siwarî diçûn, Yê ku qeme û şûr çûn, yên ku bi riman çûn, yên ku bi şeşxane, bêrdangeyên xwe yê heta vê rojê veşartî çûn. Gişk diçûne ber bi dîgora axê, wekî nav û namûsê êlê erdê nedin. Şeva seqirî hişyar bû. Sterkên li rûyê ezmên li hev ketin û hîva çardeşevî kete binê ewran. Şivanên di guhêrên pêz de hişyar bûn. Guhê xwe dane ser çika çi qewimiye, gelo nebêjine ser wan. Gund di ser hev re diçûn. Ewta ewta sayîlan bû, ringeringa simên hespan, hîrîniya wan diçû ber bi ezmên. De bajo siyaro de gidî. Û her kesî dilezand, dajot, direviyan ber bi gundê axê. Dinya li hev diket, êzdîxane rabûbû ser pê, wê koka hevdu banyana, an sîpkan an jî hesinyan. Heyfa kevn û teze hêja kete bîra hinek kalan. Hêja ji xwe re gotin û serê hespan berdan wekî gavekî pêş de bigihîjine hewariyê. Ji xwe re jî namûsekê qazinc bikin. Heta ku siwaran dajot, sibe jî bere bere gewir bû û çava çavan nas kir. Pey, yekî digote yê din, Apê Elo tu jî hatî? Ji çi re, çi roje ez neyim law? Kalê zemande digotin û dilezandin. Ji bo roja nav û namûsê kê dikaribû xwe bida paş? Lê wê jin û zarokê xwe re çi bigotana? Kilamên çawa li ser derxistana? Kes diwêrîbû di mal de bima. Kişiyan qewm û pizmam û gihîştine hevdu. Ew qas zaf bûn wekî rê nedidane hevdu. Her gundekî xwe da ser milê mezinê xwe û hêja pev ketin û kişiyan. De edî serî gihîşte gundê axê, paşê hê di gundê wan de bû. Sibeh safî bû. Layekî dîgorê siwarên êla Hesenya li ber pişta hespan sekinîbûn, layê din êlên qeza Qersê bû. Lê di orta wan de eskerê ûris bibû çît sekinîbû. Her kes di cê xwe de mix bibû. Li heviya xeberekî bûn wekî bi hev bikevin, qira hev bînin. Dîgorê tarmitax bikin, bikin ciyê bêderê. Lê wê gavê şêwireka giran diçû di mala Ûsoyê Adil de. Li ber derê wî tije esker bû. Lê li malê de tije mirov bûn û ji dengê qerebalaxê û li dûyê cixaraya wan kevş dibû wekî ne hindik in. Ûsoyê kurê Ferhan Axa xeber dida. Prîstavê dewletê wî digot. Îro em eşîr in. Emerîk û kuran qîzeka me kuştine, bûk jî bê berate revandine. Em heylo ji sînekê hatine, wekî wan daye zora xwe hesab bi me re nekirine. Em jî kurê bavê xwe ne. An em ê bêne kuştin an jî heyfa xwe hildin û paş da herin. Ev e qerara me. An tu ê serê min lêxî an jî ez ê heyfê hildim. Ew temiya kekê min e. Ez heta ku li vir xûnê nerîjim tu vegerandina kurê Ferhan Axa tune. Xelqê ji min re çi bibêje? Ez na hema tu bibêje prîstavê dewletê. Prîstav wekî ji qaqizmanê hatibû, yekî çavsûtî bejnzirav bû. Di emir de ne ewqas biçûk, defên spî xwe dabûne riyan û yekî dinyadîtî bû. Wî koziya serê cixareya xwe daweşand û wiha got, Uso beg, ne min got ew yek nikare bibe. Hikûmeta Ûris îznê nade wekî hûn rabin li hev re şer bikin, xûnê birêjin. Em jî alîkî bisekinin li we binêrin, wê yekê pak bizanbin. Ew yek nabe û nabe. Lê ji çi re Romê îzna me dida? Ne axir ew jî hikûmet bû. A hema par bû şerê Heydaran û êla Sîpkan. Rom tevî şixulê wan nebû. Got gelek mêr jî hatin kuştin. Got hila Romê sîle jî dida wan xîret dikişand. Qet tiştê wiha dibe? Hem bûka me birevînin, hin kinyêza me bikujin, hem jî bibêjin ker be. Ecêba ha kê dike, kê bîstiye? Qe tiştê wiha dibe? Naxêr, bira prîstavê dewletê pak dibe tevî şixulê me nabe. Em êzdî ne, em xwayî namûs in. Pakê û xirabiyê ji hevdu dijbêrin. Rom çawa hûn jî esa bin bi me re. Bi vî terî giliyê xwe xilas kir xezûrê keçikê Cewzo Beg. Dest li ser qevza şûr di cê xwe de sekinî. Di nava cimata berevbûyî de derzarekî nas hebû, Îsraêl Mîrakyan, wekî ji gundê Naxîçêvanê hatibû. Wî çend ziman dizanibû û pir hindik jî bi ûrisî dizanibû. Te kulê dinihêrî ji maqûliya wî, ji beşer û xeberdana wî şerm dikir. Wî îzna xwe xwest rabû di nava cimatê de sekinî û dest pê kir. Cimat, ez merivekî xerîb im. Heyran! Ne ji êla Sîpka me ne jî ji êla Hesinya. Her du jî ji bo min yek in. Ez ê xeber bidim weke dilê xwe, weke şîrê xwe. Kerem bike û sobek gotê. Hêja kirîvê Cewzo behsa Romê kir. Ew yek min xweş nehat. Çima? Cewzo bi kîn pirsî. Sebir bike ez ê ji kirîvê xwe re bibêjim. Wekî ji min bipirsin hema berê ewil Romê mala me xirab kiriye. Romê? Belê belê Romê. Wî xeberdana xwe bi pêş de bir. Romê hûn berî hev didan. Wekî hûn negihîjne hevdu, nebin milet û dewlet. Lema jî hûn bi sîle dikirin. Ji çi re hûn nizanin? Romê çiqas cebirxane da Kor Huseyîn Paşayê Heyderî wekî rabe li pêşiya êla Sîpkan şer bike. Digotê tu mervê me yî. Rişet kir û berî vê êlê da. Paşê gazî Evdilmecîdê we yê bavêzdî dikir mezinê êla Sîpkan. Wî re digot tu mervê me yî. Ji çi re ewqas sîlhe, zêr û zîv ji heqê Huseyîn Paşa derê? Lê ji kesekî re mebêje. Û aha jî kir, ew her du êlên cînar berî hev dan. Kokan wan anî, cîşihetî kir, jin û zarokên wan kirin hêsîr, paşê hêja bû yaxşî û simbêlê xwe bada. Ew dane rehetkirin û li alîkî sekinî. Niha çawa ye kirîv? Dibe tu dixwazî li ser erdê û rijî wê yekê dîsa bi pêş de bînî. Ji bo qîzekê erê? Herçî li wê derê guh dane derzdar her xebereka wî te hew dizanibû vê sibeya teze şewq vedide, teriyê dike ronayî. Teze li hevdu nihêrîn wekî xwe nas bikin. Belê Îsraîl dîsa got. Romê ne ku tenê hûn berî hev dan, lê em û hûn jî berî hev dane. Wexta ku dê û bavê min li Eleşgirê bûn, bi gav û saet zabit milazimên wan dihatin, digotine me wekî êzdî dijminê we ne, haş xwe hebin. Ji êzdiya re jî digotin wekî ermenî dijminê we ne. Niha te sekir kirîv. Niha ev êla sîpkan teze hatiye, xavîtiye ber bextê padşê û riz. Tu dixwazî wekî prîstav îznê bide hûn şer bikin. Qe tiştê wiha dibe? Te derç kir kirîv, derç kir. Wî hê dixwast xeber bida lê prîstav xebera wî birî. Uso beg, Cewzo beg, Îsraîl efendî xaş xeber got. Rast got, niha şer dikare pêş de bê. Me esker aniye wekî hûn xûnê li cihê heq neheq nerêjin. Pak bidin hişê xwe wekî ev dewleta Romê nîne. Li vir îzna kesekî tune pozê kara yekî din xûn bike. Hikûmetê ev sê roj e rêçgerên xwe şandine her çar yaliyan wekî egîd û keçika we li ku hebe bibînin bînin. Dixwazî li ber perê ezman be wê bi ese wana bigirin û bînin. Qe xema mekişînin. Dilê xwe mekin. Paşê hikûmet dizane ka wê çi bîne serê neheqan. We niha ders kir. Deqekî giş ker bûn. Ew hêrsa çend roja di xwe de qurçimandin, li çavê hevdu nihêrîn. Li Prîstav, Naçalnîk û Îsraêl nihêrîn. Bi çavên hevdu şêwirîn û dikirin rêk ji xwe re bibînin. Hema wî çaxî yekê rûspî wekî li kêleka Uso Begê rûniştibû, tizbiyê destê xwe kire berîka bêşmêrt û got, Kirîvê min, kurê min. Wele ocaxa min rast got. Romê aliyê me nedikir. Romê qira me anî. Niha Cewzo law, Uso Beg, ez apê we me. Nebêjin em tiştekî fehm nakin, xîretê nakişînin. Ev dewleta sarî Moskov e. Niha rê nîşanî me dide. Dixwaze her tişt bi hikûmetî be. Bira hikûmet şixulê xwe bike, hemin ya me êzdiya jî li dora xwe da. Lê vê gavê ku em rabin seva du qîzan, du êlan berî hev bidin, ew jî ne ya Xwedê ye. Çawa ye Romê hindik em qir kirin, wekî em jî li vir rabin qira hevdu bînin, tiştê aha nabe. Wele navê Xwedê, kirîvê min Îsraîl rast dibêje, em xûna xelqê narêjin. An jî law, haşa cimata rûniştî, haşa ji gotiya jî. Herçê li dorê gotin. Em bibêjin em rabûn, me qavseqetî kir, em bi hevdu ketin, ne îjar dewleta Ûris kitek ji me nahêle sax. Ji çi rew eskerê li derva navînin? Ya qenc ew e law. Em bidin xatirê van camêran, dengê xwe ji xelqê re nekin û bisekinin. Çika axirî çawa dibe? Ji vê û bi şûnda jî Usoyê kurab jî bira edî bar bike bê nava me, di nava xelqê xerîb da nemîne. Hemin ya dila jî bira di dila da bimîne. Yaşa, Sêdîmov got. Oçên xaraşo, te wekî hurmeta prîstavê me girt, hurmeta Îsraîl û min bizanbin hikûmeta padşê li pişta we ye. Sebeb bi serê xwe cawdar in. Qe nefikirî. Em ê esa bikin çawa ku lazim e. Wextekê bi şûnda li dora Dîgorê edî kesek nema. Siwarên ku ji duh ve hatibûn, edî gemên hespê xwe li dêv xistin, bi paş de zivirîn. Gişkan fehm kir wekî bi kulmê naçine dirêşê. Wê lezê her çawa eskerê Ûris ji ku hatibûn wî gundî, birbirî bûn ketin pey qaçaxiya Egît Axa. Wekî li ku jî hebe bigirin û bînin. Heciyê Cindî.